لدرێژایی هەفتەیەکێ کۆنێزی 10 شانۆی تێدا هاتە پێشکەشکردن لە باژارێ قامشلۆ و ناوەندا محەممەد شێخ و ئاچاند و هونەرا دەموکراتیک دۆه مەهرەجانە شانۆیە کوردی ئایا کەمین بداوی هات. براستی تشتê balkêş divê mehrecanê de goyayînî wan kadirê ji demek dirêj li Rojavayê Kurdistanê şanoyê dikar dikin û bi taybet şanoyê Erebî dikar dikin ew kewadir bixwe beşdarî vê mehrecanê bûn û ev hêj mehrecan bi astek bilind derkeve. Lêjbilî pêşkêşkirina şanoyan rojana gengeşa çê dibû di navbera komîta nirxdanê û hezkiriyên şanoyê bi amedebûna wê tîma xwedanê şanoya ku di wê rojê de hatî pêşkêşkirin. 21 şano mer amade bûn wek dibêje şanoyê xwe nivîskara anîn piştî xwendina wêna şanûn jê hebûn ne warê istifadê newê nabû ewana hatin sekinandin neh şano cememan ew ne şano 27 avê azarê azara 2015 de dest pê kir. Ji bilîneh tîmên beşdar ji herêma Cezîrê koma şanogirî niraniya ji herêma Kurdistanê beşdar bû di mehrecanê de û ji ber gotevaya endamên wê nikarîbûn amade bin di mehrecanê de şanoya waya ku hatî tomarkirin berê di riya projektorê re hate pêşkêşkirin. Roja dawî bû îro xelata belav bikin. Em bêdîne piştî wê rûniştin gelek çê bibin, smînar çê bibin, guftugû û danûstandin li ser kamê bi çi rengî bi çi awayî şanoya Kurdî pêşxin. Tiştê balkêş di roja dawî de ku hemû endamên komîta amedekar li gel endamên komîta nirxdanê û hinek aliyên negrê dayîb mehrecana şanoyê ve hatin xelatkirin û ev yek bûcehê rexna hinek şanogerên beşdar di dawiya mehrecanê de. Ez hevalên xwe yek û xelat wergirtin ez teva pîroz dikim û ez hêvî dikim festivalên tê de bêtir pisporî bê bikar anîn wek festival yanî yekem car ez dibînim festival komîta amedekar xwe xelat dike. Ez vê diyariya xwe diyarî berê gişê ê kesê got vê festîvalê rabû ji ber gokarekî gelkî giring bû û ez carek dijî ez vê diyariya xwe diyarî koma Mîtan ya Çandê. Ji wê dema ku mehrecaneka şanoyê hat eldarxistin bi awayekî veşartî salên notî de ev mehrecana yekemîn e ku bi vî awayê eşkere û azad tê darxistin û tevî goçalakiyên wisa tevgera çanda Kurdî bihêztir dikin lê hêvî dimîne ku kêmasiyên destpêkî bêne derbazkirin salên bê de. Jano Şakir, Orient News, Qamişlo.